Şoreşê ne her li qadan e. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Ji navend nûçan re du dengê gel dem baş guhdarên hêja îro çarê Adarê 2024 duşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên hêja em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Lê pêşî çend ser nûçe. Belê li Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo azadiya Rêber Apo milyonek û 500,000 îmze hatin komkirin. Tajê got divê malbata Barzanî û PDK'ê ji ber sûcên kirine bên darizandin. Jin li Kurdistan û derveyî welat amadekariya heştê Adarê dikin. Li Hesekê operasyonek pêk hat, gelek çete hatin girtin. Li Mereşê bi pileya 4.4 erdhej pêk hat. Muzîka ango muzîkala Keziyên Sor ê behsa dîroka têkoşîna jinê dike doh hate weşandin. Wele guhdarên hêja niha jî berfirehiya bultena me em pêşî berê xwe bidin Bakur û Şilatê Sûrî û behsa têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bikin li Bakur û Şilatê Sûriyê ji bo azadiyê Rêber Apo milyonek û 500,000 îmze hatin komkirin. Nehê Sibatê ji bo azadiyê Rêber Apo bi pêşengî însiyatîfa ji Rêber Abdullah Ocalan re azadî kampanî îmziyan dest pê kir û wê heta çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo dewam bike. Îmzeyên hatine berhevkirin wê radestî Konseya Ewropa were kirin. Ji Însiyatîfa Azadî ji Rêber Apo re Ferzende Munzur ji ANF'ê re axivî. Yekîtiya Meclisa Ewropayê ji ber ku hem Meclisa Ewropa xwedî bandora li ser CPT, Mehkema Mavê Mirova û Komîteya Wezîra û Tirkiyeyê jî em bêjin îltîzamatê wê hene. Ji bo vana dest pê bû û li bajarê Qamişlo bi rastî jî hejmarekî temsîla hemû beşê civakê dikin, Kurd, Ereb, Siryan û hemû Em bêjin rewşenbîr, civaka sivîl, em ciwan, jin, endamên însiyatîvê û daxuyanî hat xwendin û di ser vî esasî de yanî em karin bêjin ji wê rojê de heya niha hem komîta rêxistina hat avakirin bêjin di hemû komîna de û bajar û saziya de Komîta hatine avakirin û dest bi yanî îmza hate komkirin. Eleqedariya gel gelekî mezin a, yanî em vê bêjin sala derbasbûyî zêdetir a û û coş û heyecana gel jî zêdetir a. Gel jî hîn bêhtir jî mane didiyê de ji ber ku Di her deverê de ji bo azadî rabûn heye, xebat heye. Ê me jî wek yanî vê hemlê yanî yanî em bêjin ji vê Meclisa Ewropayê re ev cara yekemîn e û bi vî awayî de xebatekî gelekî heya niha erênî tê meşandin. Girîngiya wîna hem di şer û aştiyê de çi ya? Çûna wîna ji bo Ewropa û çareseriya pirsgirêka Kurd lê ji roja ku lingê xwe dayî giha Ewropa û heta komplo û roja îro hemû binpêkirin hatine kirin maf û em karin bêjin heya niha melyon û nîvek hijmar hijmarê îmzeya hatiye komkirin û hîn bi coşekî mezin Zaten berdewam e yanî. Yanî hem mal bi mal li û em bêjin saziya û û dikarê bêjê li bazara yanî bi vî rengî ev îmze têne komkirin. Belê parêzerê Nelson Mandela Kîsten Govender jî got, Ocalan ji bo mirovan tîrêja hêviyê ye. Parêzerên şandî hiqûqnasê navnetewîya li dijî tecrîdê ku ji çar aliyên cîhanê kom bûne, li Kurdistan û Tirkiyê hevdîtinê pêk tînin. Parêzerê Nelson Mandela Kîsten Govender yê di heman demê de endamê delegasyona hiqûqnasê navnetewî li dijî tecrîdê ye, di nava heyetê de cih digire. Kîsten Govender tecrîda li Îmraliyê nirxand, Banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kir wiha got, Mandela ji serokê gel Mandela jî serokê gelê bindest bû. Mehê carekê hevjîna xwe didît. Mehê carekê bi parêzerên xwe re hevdîtin dikir, name dişand. Ev cudahîbûn hebû. Ev mafekî mirovî ya navnetewî ye û ji dest mirovan nayê girtin. Ji ber vê ji bo hîn mafên zêde têkoşiyan. Lê ev bi gelek heval û girtiyên din re bi rêxistin bûn. Rewşa birêz Abdullah Ocalan ê li girtîgeha Tîpa F a Wlêkariya Bilind a Îmraliyê pêkhatiyên li greva Robenê gelek derbas kiriye. Ango derbas dike. Ev bû 36 mehin tu agahî jê nayê girtin. Rêzdar Abdullah Ocalan ji bo mirovan tîrêjên hêviyê ye. Em ê li Efrîqa Başûr hîn zêdetir li ser pirsgirêkên Kurdan hişyariyê çêbikin. Lê ciwanên Afrîka Başûr jî daxwaza azadiyê fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî her diçe dûrfireh dibe. Rêxistina Ciwanên Sosyalîst Abahlalî Base Mijondolo ya 120,000 endamên wê hene, civîna xwe ya giştî li dar xist. Di civînê de pêngava Azadiyê Rêber Apo hate silavkirin. Serokê Rêxistina Ciwanên Sosyalîst Sîbo Zokode têkoşîna gelê Kurd silav kir wiha got, Çawa me ji Mandela re Mandela re gotibû Rêber, îro jî Abdullah Ocalan ji bo me Rêberê Azadiyê ye. Ciwanên Afrîkî bang li her kesî kirin da ku ji bo azadiyê Rêber Apo têkoşînê mezin bikin. Em roja heşê Adarê bi berxwedana rûmetê bi bîr tînin. Em dayikine mêrovên li çiyan wek şêran in. Jin hebûne, hebûnê biparêzin. Li çiyan wek şêran in. Li meydanê em şervan in. Li meydanê em şervan in. Bi rihê heştê Adarê em ê Efrîn û herêmên dagirkerî rizgar bikin. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Tekoşîna jina azad, tekoşîna avîsta û barînan e. Belê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi 78 kooperatîfan Aboriya jinê hatiye xurtkirin. Nêzî 650 jin pêşengiyê dikin ekonomî bibe komînal û ekolojîk. Berdevka Ekonomî ya Kongra Star a Bakur Rojhilatê Sûriyê Gulê Murad qala beriya şoreşê û piştî şoreşê kir. Dema em rewşa aborî berî Şoreşa Rojava binirxînin, taybet di Bakur Rojhilatê Sûrî de, Rastî jin gelekî dûrî qada aborî ketibû. Yanî aborî tenê aîdî zilam dîtin. Ji ber vê yekê dema me jî me jin kom dikirin, me karê aborî me şîrove dikir, me xwest ku proje ava bikin, gelekî ecayîb didîtin, gelekî xerîb didîtin, aîdî xwe nedîtin, mijarê xwe nedîtin. Eme me tekoşîn kir wek Komîta Aboriya Xweser. Me tekoşîn kir, me civîn çêdikirin, me ziyaret kirin, me komîn komîn ew jin dîtin, me hevdîtin çêdikirin, nîqaşa, perwerde. Hêdî hêdî jin me bi aliyê aborî de kişandin. Kongra Star wek tevgera jin ser gelek komîta xwe ava dike. Lingekî esasî jî di vê tevgerê de aborî ye. Gerek jin aboriya wê hebe. Yanî ji. Ji xwe destpêka şoreşê ve kar û xebatê aborî dihatine meşandin. Ema wek sazbûn, wek resmiyet ji 2015 ve ev kar tê meşandin. Ji 2015 heta roja îro 2024 yanî em dibînin pêşketin çêbûye. Îde jin bi xwe li proje ava dike, jin bi xwe kooperatîfê xwe pêş têxe, jin bi xwe nêrîn dide. Gelek endamê me hebûn xwe wek karmend da didîtin, ana di asta rêveberiyê de kar dikin. Gelek jin li hêviya me bûn, em bêjin em vê projeyê çêkin yan vê kooperatîfê ava kin, ew bi xwe îda pêşniyarê xwe tênin, projeyê xwe tênin, ew ew dikevine nava lêkolîna de û hewldana de ku her yekê ji wan bibê xwedî proje, bibê xweyî. Ji xwe hêdî hêdî em nêzîkî heştê Adarê dibin. Ji xwe heştê Adarê tenê yanî ne tenê ew roj ji bo me roja azadiya jin e yan jî roja tekoşîn e ji bo rizgariya jin. Hemû rojê me li ser axa Rojava tekoşîn in, berxwedan in, lêkolîn in ji bo azadiya jin. Bi vê boneyê em silavê xwe, hurmetê xwe ji hemû jinê cîhanê re, jinê berxwedêr, jinê azadîxwaz, jinê ku tim û tim eşqa jiyanê li wa daye, em silavê xwe ji wan pêşkêş dikin. Belê ji vir jî em berê xwe bidin Helebê. Kongra Star li Helebê jî lez daye xebatên xwe. Tevgera Hîlala Zêrîn bi taybet di warê Konvendê û stranan de amadekariyan dike. Rojnamevan Ferîde Zade li Helebê kar û xebatên ji bo heştê Adarê şopand. Bi munasebeta Roja Cîhanî ya Jinê, Tevgera Çanda Hîlala Zêrîn a Helebê ji çar heyvan ve dest bi amadekariya şahiya heştî Adarê kirine. Ber bi dîroka Roja Cîhanî ya Jinê, xebata Hîlala Zêrîn bi hemû beşên xwe zêde dibe. Hemû endamên koma govendê di xebata saziyên jin de cihê xwe digirin. Lê hezkirina wan a çanda govendê daxwaza serxistina şahiya heştî Adarê xurtir dike. Rêvebera Koma Govendê ya Helebê Nisrîn Hiso asta proveyan û hûrguliyên amadekariyê wiha vedibêje. Zata govendê me jî destgeh ji tê de ne. Ê silef rişko e û ê didiyê jî ser jin û jinê di kar de û jinê di malbat de yanî dervayî kar e. Di malbatê xwe de bes karê xwe dibîne. Ser jin tê dengkirin. Xuyan kirin û govendê me jî dîsa rişko e û seyranê ye û goçerî ye. Hevnan e govenda di me. Em bi hêvî ne yanî fiqerak pir xweş em roya heştê azarê diyarî miletî xwe bikin û cejnê jinê em li hemî jinên cîhanê pîroz dikin. Li gel zehmetiyê ku koma govendê dijî û nebûna cîhê wan, dîsa li hember vê daxwazê wê nebe asteng. Endama Koma Govendê ya Helebê Zeyneb Reşîd qala hezkirina govendê û astengiyên ku tên jîn dike. Heye û dizatin loka em birovê di xwe jî dikin û birovê di me jî hûnê loka pir bûye û berdewam e û ser wê esosî em çikê astengîyo jî dibînin hînê pir heval hene hîn hezretî egên dûr ji govendê ro pir Yanî wê govendê eno bibin serkeftî çîçkî din hîn kor û xebat tê xwestin. Ê ser wê esosî yanî em jî hezretî xwe dikin rojane em tên govendê xwe jî dikin em birovê xwe jî dibînin ji bo heştê ozorê. Hezkirina hunerê hemû astengiyên li pêşiya xwe derbas dikin ta ku şahiyeke xweş û bi heybet diyariya gelê xwe bikin. Belê li Helebê di heman demê de panela heştê Adarê jî pêk hat. Panel li ser heştê Adarê li Helebê li Hola Tabet bi dirûşma Bi vîna jina azad Em ê siyaseta qirkirin, dagirkerî û tecrîdê pêk bişkînin. Pêk hat ji Hums, Hema, Lasqiyê, Tartus û Helebê jî jin beşdar bûn. Endama Meclîsa Partî Yekîtiya Demokratîk PD Îlham Mihemed li ser watiyê rojê sekinî wiha got, Jin ji bo mafê xwe bi dest bixe, mohra xwe li dîrokê bide, edaleta civakî bide avakirin, timî li ber xwe didin. Dirûşma Jin Jiyan Azadî ya bi saya felsefe Rêber Apo derkete holê. Îro bi saya wê jin têkoşîna xwe dewam dikin. Jinan di Şoreşa Rojava de gavê girîng avêtin. Bi rêya Şoreşa Rojava di her. her qadê de cihê xwe girtin, bi rêya xebatan jî hewl didin xwe bigihînin hemû jinên li cîhanê. Sara Ebab a ji Tartusê tevlî panelê bû wiha got, Ji Tartusê îro em tevlî vê panelê bûne ji bo em karibin nêrîna tevahî jinan bikin yek, li dijî tundiyê serî hildin. Ji bo me ya girîng em civaka xwe ji zîhniyetên desthilatdar biparêzin, yekîtiya xwe ava bikin û li ser vê bingehê xwe bigihînin civaka bi dad û azad. Belê jin li kantona Firat û Şehbayê jî amadekarê heştê Adarê dikin. 5 grûp hatine hazirkirin yê strana û zate hevalên dîtir jî ê ciwana hene di nav me de wan jî cî xwe girtiye. Stranên ku hatine pişniyar kirin gor derfetên heyî, gor zehmetên heyî stranên pir balkêş li li ser şoreşê Rojava ne, li ser pêşengtiya jin ne, li ser ê folklorê me yê Efrînê û herêmên dîtir jî me hewal da em wan jî têxînin nav bi zimanê soranî, bi zimanê zazekî, feqerê erebî jî wekîn dizanin di hundirî Şehbe de hevalên me dîtir ê ereb jî di nav me de hene. Me xwestî nexwestî proja me projakî netewa demokratîk e. Em jî dixwazin bi vê boneyê heştê Azarê em hewal bidin hêdî hêdî xwe berfere bikin, kanibin rola xwe di nav civaka hemiyan de bilîzin. Em hewl bidin çimkî bi riya hunerê em ê kanibin hemû gelan hemîz bikin. Di milî zehmetiyê de jî heval dizanin rewşê yanî Şehbayê ne wek werşê her rewşê di her derê ye. Zehmetiyê me di milî biroveta de hinek me zehmetî dikişandin. Û em gelekî wek dibêjin em coşekî mezin em tev digerin, em pêşwazî dikin Roja Jinên Cîhanê. Îsal jî me xwest yanî bernameyê me hinekî cuda were pêşkêşkirin. Wek hûn zanin yanî em li vi derê gelek pêkhate dijîn. Ê me jî xwest em wek pêkhateya ereb jî em di nav xwe de em dibînin em wan jî pênase bikin wek em bêjin. Belevnêrînên rêveber û endamên Hîlala Zêrîna Kantona Şehbayê bû ku derbarê amadekarên heştê Adarê de dikirin. Jin li Kantona Şehba di bin dorpêç û dorpêça rejîma Sûrî û êrîşên dewleta Tirk de helbet amadekariyên roja têkoşînê dikin. Ji bo heştê Adarê amadekarî jî li Kantona Firatê pêk tê. Kongra Star bi boneya rojê civîn, semîner, komxebat li dar dixin û li ser wateyê heştê rojê disekinin. Endamê sazî û dezgehan gotin heştê Adarê ji bo me roja têkoşîn û berxwedanê ye. Em çend roje dîn derbase heştî Azarê dibin ew ye jî roja cejna jinên ê kedkar e. Em li we hemiyan pîroz dikin. Hemû kesên hîro li me guhdar dikin em li wan jî pîroz dikin. Çawa jin tekoşîn dike li hember wî tiştî heta roja me îro jî tekoşîna hane jinê kirî helbete wê di zehmetiyan re derbas be, helbete wê di zoriyê re derbas be ji bo ku bige azadiya xwe. Zaten zilma ku ser jinê de dihatî ne em bêjin bi wê qolayê jin yanî ew zilma ji ser rabû. Lê heta roja hîro jî em dibînine hîn yanî heta astekê ew zehmetiya hîn heye. Jinê tekoşîn pir kir, jinê li hemberî malbatê tekoşîn kir, jinê li hemberî sîstema a ku tê re yanî di bin destê wan de tekoşîn kir, jinê li hemberî sîstema silta zikûrî tekoşîn kir heta ku gihîşte vê astê. Di her sazê de, di her cî de ku cî xwe bigire di alî diplomasî de, di alî siyasî de, di alî eskerî de jî berî gişkiyan ku vê zilmê ji ser xwe rake, helbete zor û zehmetî dîn ku heta bigeje vê astê. Hemî rojê me heştê Azarê ne, ne bes bi taybet em bêjî rojê heşt ji me wekî jin hate veqetandin. Wekî em bêjin jina Kurd li va bû çel sal e li hemberî em bibêjin ev zihniyetê hanê şofênî tekoşîn dike û her roj û heta rojê hîro jî tekoşîn dike. Belê li Baselê Tevgera Jinên Kurd a Ewropayê bi bonê heştê Adarê konferansekî girîng li dar xist. Konferans bi dirûşma Zayendperestî dikuje, têkoşîn dide jîn li navenda. Civaka Demokratîk a Kurd a Baselê ya Swîsre bi tevlîbûna gelek kesan pêk hat. Siyasetmedar Yurdulsev Ozsökmenler, rojnamevan û aktîvîstên jin Denîz Bilgîn û Songül Ömürcan weke qiseker axivîn. Yurdulsev Ozsökmenler behsa têkiliya jin û mêr a di pêvajiyê dîrokê de kir. Diyar kir ku kapîtalîzm li ser keda jinê li ser xwarina keda jinê hatiye avakirin. Jin qada herî mezin a îstîsmarê tê dîtin. Qirkirina zayendiyê yekem û duyem bû sedem serdestiya li ser civakê çêbibe û kûr bibe. Denîz Bilgîn jî da zanîn di sala 2023 an de li cîhanê 45 hezar jin hatine qetilkirin. Kujer piranî endamên malbatê ne. Mixabin ji aliyê hezkiriyên xwe ve hatine qetilkirin. Ev xemgînekî mezin e. Zayendperestî her dem xwe hildiberîne lewma divê têkoşîn berdewam be. Di beşa sêyemîn û dawiya konferansê de Songül Ömürcan jî bi sernavê Li dijî zayendperestiyê avakirina hevjiyana azad gotarek pêşkêş kir. Diyar kir ku pirsgirêka azadiyê tenê pirsgirêka jinê nîne û wiha got, Pirsgirêka azadiyê bi piranî pirsgirêka mêr e. Divê Hevkarên me xwe ji guherînê re vekirî bihêlin. Piştî axaftinan beşdara nêrîn û pirsên xwe kirin, paşê biryarên hatine girtin bi deklarasyonekê hate eşkerekirin. Çend ji biryarên di konferansê hatine girtin wiha ne. Em ê bi perspektîfa hevjiyana azad li ser paradigmaya demokratîk, ekolojîk û azadiyê jinê pêş bixin. Em ê pergala konfederalîzma demokratîk, nûnertiya wekhev û hevserokatiyê pêş bixin. Divê pergala hevserokatî û nûnertiya wekhev li ser esasê azadiyê jinê Azadê civakê bê meşandin. Nêzîkatiyên bawek ne rast, nêzî hevserokatiya me û pergala nûnertiya wekhev dibe û nêzîkatiyên li dijî tûtûya li ser jinê, êrîşên zayendperest şermezar werin şermezarkirin. Êrîşên demokratîk ên weke tundiya mêr, olperestî û zayendperestiyê ku bi koçberiyê, wêrankirina ekolojîk û krîza civakî kûr dibin, nîqaş werin kirin. Di hemû meclîsan de li dijî zayendperestiyê perwerde, panel, kargeh, û her wekî din çêbibin, salê bi kêmanî çar caran lêkolîn çêbin. Li ser esasê guhertin û veguhertina mêran têkoşîna zayendî bi awayekî aktîf bê meşandin, ji bo mêran perwerdeyên taybet werin danîn. Belê Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî TAJÊ jî got divê malbata Barzanî û PDK'ê ji ber sûcên kirine werin darizandin. Sihê Çileya 2024 an rêxistina Sindoqa Qurbaniyên li Kurdistanê Li Dadgeha Federal a Amerîka giliyek li dijî Mesrûr Barzanî û neviyên Barzanî vekirin. Gilî jî li ser 25 tometên kuştin, sextekarî, şahidiya derewîn, revandin, jenosîd, binpêkirina mafên mirovan, îşkencekirin hatine vekirin û hate gotin. Welatiyan ji ser erk û milkê wan dikin bazirganiya madeyên hişbir û mirovî tê kirin. Dadgeha Federal a Amerîka 15 Sibatê biryarek pêşkêşî Mesrûr Barzanî kir û 21 roj dem da ku bersiva tohmetan bide. Hate diyarkirin ger di dawiya demê de dema hatî diyarkirin de bersivek neyê danîn dê biryarên pêwîst werin girtin. Tevgera Azadiyê Jinê Êzdî jî bi nameyekê piştgirî da giliyên Rêxistina Sindoqa Qurbanên Rêxistinê Kurdistanê yên li dijî malbata Barzanî vekir. Tajê xwest malbata Barzanî ji ber sûcên xwe yên komkujiya li dijî Şingalê jî bê dadgehkirin û ev nirxandin kir. Em dadgehkirina PDK û malbata Barzanî ji bo sûcên li dijî civaka Êzidî Jinên Êzidî gelek girîng û erênî dibînin. Weke ta jî em amade ne belgeyên pêwîst ên girêdayî fermana sisê tebaxa 2014 pêşkêşî dadgehê navnetewî bikin. Dem hatiye rastî derkevetin holê, edalet pêk were. Bang li saziyên navnetewî dikin û vê dibêjin. Divê grûbên serbixwe bên serdana Iraqê û bi taybetî li serdana Şingalê bikin. PDK li ser sûc, kiryar û xiyaneta li hemberî civaka Êzidî ya sisê tebaxa 2004 an kiriye were darizandin. Em niha jî behsa têkoşîna jinan bikin. Pergala edaletê ya jinê, mala jin û qanûnê jinê. 2014 an li Bakur Rojhilatê Sûrî qanûna jinê hat amadekirin. Yek ji biryarên Biryaran jî avakirina mala jinê ye. Rojnamevan Nûjiyan Adar derbarê mala jinê de dosyeyek amade kir û vê dibêje, Mala jinê ji bo pirsgirêkên jinan çareser bibe, mafê jinan were parastin hat avakirin. Hêviyekî mezin da jinan. Dema jinek pêkûtî lê dibe, berê xwe dide mala jinê. Vekirina mala jinê jî pêşî zehmet bû. Nerazî. nerazîbûn çêbûn. Lê sal bi sal bi berhemê şoreşê sînorek hate xezkirin. Bi demê re mala jinê bo mala çareseriyê, parastina jinê, cihê birêxistinbûn û hişyarbûnê. Mala jinê ji çar beşan pêk tê. Rêveberî, aştî, lihevanîn, arşîv û destê çavdêriyê. Mala jinê 90% pirsgirêkê li kantona Cizîrê çareser dike ya mayê jî derdixe dadgehê. Li hemû kanton, navçe û taxan şaxên wê hene. Ji bo pirsgirêkên jinê û malbatî xizmetê dikin. Di sala 2014 de bi derxistina qanûna jinê re li dijî nêzîkatiya zayendperest a li jinê û civakê têkoşîn hate meşandin. Ev qanûn li dijî feraseta feodal û zayendperest hate amadekirin. Ji bo vê jî têkoşîneke mezin hate kirin. Ji ber ku zîhniyeta baviksalarê li dijî qanûnê nerazîbûnek mezin nîşan da. Lê jinan dest ji têkoşîna hiqûqî bernedan. Di amadekirina qanûnê de bi israr bûn. Di konferansa duduan a Meclisa Edaleta Jinê de 2008 an di rojev û mijarên girêdayî qanûna jinan de gavek nû hat avêtin. Qanûna jinê hate amadekirin, rêgezên parastina darazê û ya herî girîng jî azadiyê jin û civakê hatin misogerkirin. Qanûna jinê 2020 an ji aliyê Meclisa Jinan a Bakur Rojhilatê Sûriyê ve hate nûkirin û kete pratîkê. Şer, şoreş, avakirina pergalê bi hev re gelek zehmetiyên bi xwe re pêk tîne. Lê di nava mercên heyî de bêhiqûqî dikarin werin çareserkirin. Di pergala demokratîk de armanca dawî Zêdekirina qanûn û edaletê nîne. Ji bo avakirina civakeke ehlaqî û polîtîk, avakirina malbatekî demokratîk girîng e. Jin niha li Bakur Rojhilatê Sûrî li kêleka çareserkirina pirsgirêkên jinan, amadekariya peymana civakî ya jinê dikin. Belê niha jî bi nûçeyên di rojevê de berdewam bikin. Rojnamevan di bin zextekî giran de ne. Komeleya Rojnamevanan a Dîcle Firat têkildarî binpêkirina mafên mirovan li dijî rojnamevanan rapora meha Sibatê eşkere kir. Komele ragihand di meha Sibatê de zexta li dijî rojnamevanan zêde bûye û got, Di meha Sibatê de deh rojnamevan hatin binçavkirin yek ji wan hate girtin. Hê jî li zindanan 42 rojnamevan girtîne. Komele dawiyê jî banga hişyariyê li raya giştî dike. Belê li Mereşê bi pileya 4.4 erdhejek pêk hat. Erdhej li gorî saeta herêmê saet 11:26 de rû da. Afadê li ser malpera xwe agahî da û ragihand ku erdhej bi 4.4 pileyî ku navenda wê li navçeyê Elbîstanê bû, heft kîlometre jî di bin erdê de çêbûye. Erdhej li bajarên derdorê jî hate hîskirin. Belê li Efrînê sê kes ji aliyê dewleta Tirk ve hatin revandin. Rêxistina Mafên Mirovan a Efrîn Sûrî ragihand ku îstixbarata dewleta Tirk a dagirker li gundê Bêbika ya navçeyê Bilbilê ya Efrînê sê welatî revandin û birin cihekî nediyar. Rêxistina Mafên Mirovan navên kesên hatine revandin jî wiha rêz kir, Abdurrahman Şerîf ê 62 salî, Salan Dilo ê 58 salî û Ziyad Şerîf ê 49 salî ye. Hêjayê gotinê li Efrîna 2018 ve ji aliyê dewleta Tirk ve hatiye dagirkirin, Sûcên qetilkirin, revandin, qirkirina xwezayê, talankirin û guhartina demografî dewam dikin. Dagirkeran di çileyê de li Efrînê çar kes qetil kirin, zêdeyê 50 kes revandin. Di Sibatê de jî çar kes qetil kirin, 27 kes revandin, 800 dar birîn. Belê li Hesekê gelek çete hatin girtin. Hêzên Ewlekarê Hundirûn li Hesekê operasyonekê taybet li dar xistin. Operasyon li herêma Başûrê Bajarê Hesekê ya Kantona Cizîrê dest pê kir û dewam dike. Di operasyonê de bi dehan çete hatin girtin û çekên wan jî ketin destê hêzên ewlekarê hundirîn. Derbarê hejmara çete û cebilxaneyên ketin destê hêzên ewlekarê hundirîn de agahiyên zelal bi dest neketin. Belê Generalê Amerîkî Michel Corella serdana Sûrî kir. Fermandarê Navendî ya Amerîka CENTCOM ragihand ku fermandarê wan General Michel Eric Corella serdana Misir, Urdun, Sûrî û Îsraîlê kiriye. Hate gotin rojên 28 û 29 Sibatê General Michel tevî baregehên Burç 22, Tenef û Rimêlan serdana navendên CENTCOM yên li Urdun û Sûriyê kiriye li gorî daxuyaniyê fermandarê Amerîkî serdana kampên malbatên çeteyên DAIŞ'ê li kampên Roj û Holê jî kiriye. Bi rayedaran re mijara vegerandina malbatê çeteyên DAIŞ'ê li welatên wan û kesên ji ber şer ziyan dîtine jî nîqaş hatine kirin. Belê Ma Muzîk salvegera heftan a damezrandina xwe bi konserekê pîroz kir. Konser bi beşdarê gelek kesan li avahiya Ma Muzîkê ya li navçeya Amed Peyasê pêk hat. Mamosteyên Ma Muzîkê bi stranên xwe gotin em ê zarokên vî welatî bê muzîk nehêlin. Di konsera de di konserê de hate gotin di hevdê Adarê de jî Ma Muzîk li navçeya Sûrê Sûrê Ma çand vedike û banga beşdariyê jî li her kesî hate kirin. Belê muzîkala Keziyên Sor hate pêşandan. Navê Keziyên Sor jî ji pêşenga Tevgera Azadiyê Sakîne Cansiz Sara tê. Muzîkala Keziyên Sor li ser dîrok û têkoşîna jinan a li Kurdistan û cîhanê ye. Ji bo amadekirina muzîkala wê komên çand û hunerê xwe dane hev. Tevgera Çand û Hunera Jinan a Hîlala Zêrîn pêşengî jê re kir. Tevgera Çand û Hunerê ya Mezopotamya, Saziyê Çandê ya Pargîn, Hunergeha Welêt jî alîkarî da. Muzîkala Keziyên Sûr li Bakur Rojhilatê Sûrî hat amadekirin. Gotin û senaryo ê Delîl Mîrsaz e. Mehmûd Barazî muzîka wê çêkir, Şêrî Hundê jî derhêneriya wê kir. Muzîkal ji 20 deqeyan pêk tê. Muzîkala Keziyên Sûr sisê Adarê li Hesekê, Qamişlo, Reqa, Kobanê û Şehbayê bi hemwext hate pêşandan. Di heman demê de û di heman rojê de jî li ser YouTubeê bi awayekî zindî hate weşandin. Niha em dixwazin vê muzîkala ku ji 20 deqeyan pêk tê li we bidin guhdarkirin û bi vê jî em hatin dawiyê bultena xwe bimînin di nava xêrê xweş de dem baş. zikê birçî. Çû dema te rû te jî sabû tirs rût û tazî. Di nav xwînê de daxe dige behzî. Henasê nazik dan ber firah û pelew dizî. Weşiya jina spehî her kuştin û destdirêjî. Dayika dilpak tewan kirî gotin ji zayîna bêre. Kirin kole Koleyê spehî. Şêra roşena pişkivî. Bine çare hor hor nişinî. Hêviya dayika venemrî ha venemrî. Sêlim Bejina bejina zegir û sigiya ah Ber keviyê şoriya keviyê berfa çiya ah Behadokê li bejina li bejina torozgiya. Bejna çirûska ewelî li bin gorakek jê kevî li zeviyên xak derkevî hêvî behiya û herikî li dora rojê Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Zenge.